Gaziyên şer ên Kobanê hatin ba hev û bi riya daxuyaniyekê got ku parastina Rêber Abdullah Ocalan û nirxên wî û him jî parastina mirovahiyê ji bo wan xeta sor e. Raya giştî, em weke gaziyên Kobanê li Rojavayê Kurdistanê didin diyarkirin. Ji serê salê û vir ve piştî ku şerê li ser herêma me ferz bû, êdî şerekî taybet dest pê kir. Êdî siyaseta pijaftin, nêzîkatiyên komplogerî tên meşandin. Her çiqas li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê pêvajoyê bi navê Aşîtî û Civaka Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê entegrasyona demokratîk jî hebe, Lê di siyaseta ku di pratîkê de tê meşandin ji vê rastiyê dûr e. Ev yek bi me re gumanan û fikaran zêde dike. Helbet armanca sereke yê vê yê vê siyasetê ew e ku çareseriya dîrokiyek hevala derxe ku Rêber Apo ew e weke pêvajoyeke stratejîk daye pêş. Tevlî hemû gavên.